هێزن ئەسایشا ڕێڤەبەریە خۆسەر و هەسەدێ پشتەوانیا هێزن هەفپەیمانیان ناودەوڵەتی بچەکێن گران و ئامورên pêşketî ji roja 25 mehêve bi şev û roj operasyoneke pişkinîn û kontrolkirinê nav kampa Holê de birêve dibin. Di operasyonê de heta niha bi dehan berguman hatine girtin. Kolgor daxuyaniyên berpirsên esayiş û Hesedê tohmetbarên metirsîdar di nav wan de hene. Her wiha hejmarek tonêl di nav konan de hatine vedîtin û li ser destê hêzên Hesedê û esayişê têne xetmandin. Li gor amarên ku hatine belavkirin, di 4 rojan de 75 berguman hatine girtin. 30 û 3 konên vala hatine rakirin. 6 tonêl hatine xetmandin. Eşkere bûye ku endamên Daişê 44 kes li kampê kuştine. Di nav wan de 14 jin û 2 zarok hene. Du endamên esayişê di êrişeke alîgirên Daişê de li nav kampê birîndar bûne. Ji bajarê Qamişlo, Welîd Çolî berpirsê pêwendiyên navenda Feratê ya Lêkolînan ji bernameya çavê sêyem a radyoya Rûdawê re got ji dema ku Tirkiye gef û operasyonên xwe li dijî Rojavayê Kurdistanê zêde kirine, çalakiyên Daişê di nav kampa Holê de zêde bûne. Çalakîk çê dibe, hazirîk çê dibe ji bo uyarên ku mutewaqe çê bibe yanî wek heger em bêjin gefên dewleta Tirkî kîjan demê de dewleta Tirkî tesqî dike em li vî yarî dibînin ku Daişê vê tê tefîl kirin, Xelayê vê tê tefîl kirin û hol jî yanî jiyan pê bike, rih pê bike, bêtir xurt dibe, bêtir bi xeteriyê wê zêde dibin, tên civaka sivîlî kar dikin, hem jî li ser hêzên ewlekarî. Ji Washington jî lêkoler û şîrovekarê siyasî John Saleh ji heman bernameya radyoya Rûdawê re got divê Amerîka çend pêngavan derbarê kampa Holê de bavêje. Ji Amerîka tê xwestin niha hêzne taybet bişêne ew kontrola kampa Holê bike. Ji ber ku ev ji bo ev bar ser pişta Kurdan bê dûrkirin, ya dîtir jî divê malbatên Daişê û zarokên Daişê bêne veqetandin ji penaberê Iraqî û Sûrî. Ev şaştîge gelekî mezin e tirabê sivîl e bi malbatên Daişê re êgo ew jî wek Daişin bi efkarê xwe û nerînên xwe ev tê xwestin ji Amerîka. Ya sisiya ji Amerîka tê xwestin ino çareserîkê bibînin ji vê zindarê. Li gor daxuyaniyên berpirsên hêzên esayîş û Hesedê, ev operasyon di nava kampê de dê berdewam bike heta ku tevahiya kampê bê pişkinîn kirin û bergoman bên girtin û çavdêrî û kontrolkirina kampê bi temamî bên sepandin.